B. Komploya mezin a Gladyo 1. Derketina ji Sûrî Derketina ji Sûrî bi operasyona NATO Gladyoyê re têkildar e. Eger em ji hev cudabûna di nava artêşa Tirk de û Gladyoyê li ber çavan negrin, em nikarin vê operasyonê rast şîrove bikin. Bi qasî tê yeqînkirin, Serokatiya Fermandariya Giştî ya Îsmaîl Heqî Qeredayî û ya Huseyîn Qivriqoglû serdestî her tiştî nebûn. Di pirsgirêka Kurd de nêzî helwesta Eşref Bîtlîs bûn. Li gorî wan bi şer bi temamî tasfiyekirina Kurdan hem ne pêkan bû hem jî ne rast bû. Çareseriya siyasî û aştiyane ya Turgut Ozal û Eşref Bîtlîs dixwestin bidin destpêkirin hem weke erkeke welatparêziyê hem jî li gorî têgihiştina şerê klasîk di cih de didîtin. Sakip Sabancî jî di nava TUSIAD'ê de temsîla beşekî dikir ku xwedî li vê xetê derdiket. Di nava MÎT'ê de Serokê Daîreya Kontrgerîlla Mehmet Eymür û ji nava Midûriyeta Polêsan jî Henîfî Avci nêzîkatiyên wan paralelê heman xetê bûn. Vê ekîbê bûyera Susurlukê jî nirxandibû û li dijî lobiya şer pêngavek avêtibû. Dogan Gureş û Çevîk Bîr temsîla ekîba dijber an jî baskê Gladyoyê dikirin. Hewldanên reşkujiyê yên li beramberî Sakip Sabancî û Huseyîn Qovriqoglû ji aliyê vê ekîbê ve hatibûn pîlankirin. Wekî din berê jî di serî de li dijî Turgut Uzal û Eşref Bîtlîs gelek reşkujiyên bi armanca tesfiyekirina hin kesan di nava dewletê de ji aliyê selefên heman ekîbê û dûvikên wan ên berê ve hatibûn pêkanîn. Sala 1990 li gorî rêûresmên artêşê dora Serokatiya Giştî ya Fermandariyê hatibû Muhyiddîn Fisînoglû. Kengî li derveyî rêzik û pîvanan Doğan Gureş bû Serokê Fermandariya Giştî, derz û nakokiya di navbera wan de mezin bû. Ekîba din bi çaya jehr xistibû navê hewl da bi destê du eskerên sempatîzanê pkk yên di nava artêşê de Doğan Gureş bikujin. Ev hewldana reşkujiyê tam bi ser neket. Li Îmraliyê kengî dozgerê eskerî yê taybet pirsî kê derbarê vê mijarê de biryar daye, min got her du esker sempatîzanê pkk bûn, piştî bûyerê reviyan û tevlî nava refên gerîla bûn û her du jî şehîd bûne. Min gotibû ez texmîn dikim ku biryar ji nava artêşê hatiye dayîn. Bi vî awayî jêpirsîna di vî warî de jî bi dawî bû. Di nava artêşê de nakokiyên bi vî rengî heta bi serê sedsala bîstemîn û heta hê beriya wê hene. Ji xistina text a Siltan Ebdulhemîd heta bi hewldana reşkujiyê ya Mistefa Kemal, ji pêvajoya qirkirinê ya li dijî Kurdan a bi komploya pazê Sibata 1925 an a li dijî Şêx Seîd dest pê kir û heta bi hejdê Mijdara 1937 an bi komployê darvekirina Seyîd Riza, ji girtina Firqeya Serbest sala 1930 heta bi xistina Inûnî ya ji Serokwezaretiyê sala 1937 an, ji darbeya eskerî ya 27 ê Gulana 1960 heta bi darbeya postmodern a 28 ê Sibata 1998 an û herî dawî jî piştî salên du hezarî amadekariyên darbeyê bi qasî sedsalekê derbas bûye û di tevahiya van bûyerên bi vî rengî de şerê heman xetê heye. Pêşî Elmanya, paşê li gorî rêzê hêzên hegemonîk Îngilistan û Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ji derve destek didan van şeran û bi vî awayî ew kontrol dikirin. Ev bûyerên reşkujî û komployê hemû bi xwe şerên hegemonya yên li dijî gelên Rojhilata Navîn, nexasim li dijî gelên Anatolya û Mezopotamyayê îfade dikin. Ji van şeran a para berxwedana Kurd a pkk pêşengiya wê dike çar demên girîng ên şerê Gladyoyê ne ku min di beşên beriya vê de bi awayekî pêşnûme pêşkêş kiribûn. Şerê hêzên hegemonîkên kapîtalîst bi kirasê faşîzma Tirkê Spî dewam dikir. Ji dema Mistefa Kemal ve beşekî di nava artêşê de yê ji vê zivêr hebû. Ev beş welatparêz û anatolîparêz bû. Ji darbeya 27 ê Gulana sala 1960 heta bi amadekariyên darbeya piştî salên du hezarî rewşa vî beşî ji komploger û darbekeran cuda bû. Li pişta darbekar û komplogeran bi awayekî bingehî NATO û Gladyoya wê hebûn. Her wiha di nava civaka sivîl de navend û şaxên xurt ên her du aliyan hebûn. Ev di nava xwe de timî xwedî nakokî û têkilî ne. Li gorî deman serdestiya wan a li ser hevdu diguhere. Ji aliyê çînî ve jî divê burjweya milî û hevkar temsîl bikin. Ha, di navbera van her du beşan de berî ku ez ji Sûrî derkevim dîsa hevrikî û reqabetê serî dabû. Reqabeta di navbera beşê alîgirê diyaloga bi me re û dijberên wan de bi desteka Îsraîl û Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê baskê NATO Gladyo ango beşê alîgirên şer û îmhayê serdest bûbûn. Beriya derketinê bi demeke kin. Îstixbarata Îsraîlê bi awayekî neyekser bi israr peyam da ku divê ez ji Sûrî derkevim. Min veqetîn di cih de nedîtibû. Min fikar dikir ku wê statuya me ya li Sûrî derbeke mezin bixwe. Min ji aliyê stratejîk û îdeolojîk ve rast nedidît. Şer wê di riya xwe ya xwezayî de meşiya, di çarenûsê de çi hebû wê ew biqewimiya. Ez ne li ser xeta çarenûsî bûm. Lê ji bo min helwesteke manedar a dij çarenûsê nebû ku ez rabûma min xeta eskerî polîtîk û îdeolojîk a 30 salî bidiya aliyekî û rota biguherta. Diviyabû ez durist bûma, ne rast bû ku ez li rizgarkirina xwe bifikriyama. Piştî ku Atîlla Ateş li ser navê NATO Gladioyê cara dawî hişyar kir, eger Sûrî û Rûsya bi awayekî bi biryar pişta me bigirta şansê me hebû ku me şer derxista asteke jortir û bêhtir berfireh bikira. Lê bihêlin em vê destekê bînin her du welat hêza wan tune bû giraniya min a şexsî rakin an jî ji bo vê niyeta wan tune bû. Bi rastî ji bo Sûriyê ev ne pêkan bû. Ji bakur Tirkan, ji başûr jî Îsraîliyan di nava rojekê de karîbûn wê dagir bikin. Eger neketibûna nava panîkê, karîbûn ji bo min cihekî bêtir di cih de bibînin. Nikarîbûn vê jî li ber çavan bigirin. Ji xwe helwesta Rûsyayê bêtir bêrûmet bû. Di berdêla projeya herikîna kesk û krediya 10 milyar dolar a IMF'ê de em bi darê zorê ji Moskovayê derxistin. Berî ku ez behsa serhatiya xwe ya Atîna û Romayê bikim, divê em bêhtir ji nêz ve li dema beriya derketinê û dema derketinê binêrin. Ev gelekî girîng e û mirov dikare ji vê pêvajoyê gelekî hîn bibe. Eger mirov rast li dualîteya darbeya 28 Sibatê serwext nebe nikare fêm bike ku çi diqewime. Milekî darbekaran bi pêşniyareke rastî ya aştiyê nêzî me bûn. Ez yeqîn dikim ku di derbarê vê de wê di arşîva me de belge hene. Min bawer kiribû ku nêzîkatiyên wan jî weke yên Turgut Uzal û Necmettin Erbakan cidî ne û aştiyê dixwazin. Ev helwesta alîgirê çareseriya siyasî û aştiyane rê li ber darbeya di nava darbeyê de vekiribû. Niha têra xwe eşkere bûye ku di wê demê de ango heta bi girtina min, Îsraîl û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê 100% alîgirê çareseriyeke siyasî û aştiyane nebûne. Di asteke nizm de be jî dewamkirina şer û bêçareserîhiştina pirsgirêka Kurd bi israr xwestine. Ji bo Rojhilata Navîn, nexasim ji bo Iraqê kontrol bikin û wê bişkînin, bi dijwarî pêdiviya wan bi vê hebû. Ji ber ku bi tenê bi vê riyê karîbûn Tirkiye pasîfîze bikin û pîlanên xwe pêk bînin. Turgut Özal, Necmettin Erbakan û Bülent Ecevit bi sedema ku guh nedan van pîlanan û bêhtir bûn xwedî helwesteke Anatolîparêz, millîgir û di pirsgirêka Kurd de bûn alîgirê çareseriyeke siyasî û aştiyane ji desthilatdariyê hatin xistin. Ji bo alîgirên şer pir girîng nîne ku wexta kesên behskirî ji desthilatdariyê dixin ew kes bêne kuştin an neyên kuştin. Ji xwe di nava şer de ne. Bi şer dixwestin heta dawiyê biçin û her astengiya derkeve pêşiya xwe bişkînin û bi vî awayî bigihîjin armanca xwe. Di nava van astengiyan de pirsgirêka Kurd jî hebû. Ya lê difikirîm bi rêya eskerî bi tevahî tasfiyekirina wê bû ango bi awayekî li qirkirina Kurdan difikirîn. Eger hêzên hegemonomîk pişta vê têgihîştina ku dewama xeta Îttihad û Teraqîgirên berê bûn negirta, ti carî şansê wan ê serketinê tune bû. Ji ber ku wan jî bi vê zanîbûn, 100% hewcedarî desteka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilistan û Îsraîlê bûn. Bi derketina min a ji Sûrî di sala 1998 de desteka pêdiviya wan pê hebû tedarik kiribûn. Di serê salên 1990 de desteka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îngilistanê, di sala 1996 de jî desteka mutleq a Îsraîlê tedarik kiribûn. Piştî ku alîkariya hewcedariya wan pê hebû tedarik kirin, dor hatibû destwerdana hundir, ango di nava hikûmetê de guhertinên dixwestin wê bikirana û di nava artêşê de yên ji wan nexweş bûn wê tasfiye bikirana. Ji serê salên 1990 ve wê ev jî gav bi gav bi cî bianiyana. Doğan Gureş ê wezîfeya Serokatiya Fermandariya Giştî dewr wergirt, pêşî çû serdana Îngilistanê û di dema vegera xwe ya ji wî welatî de got, Ji bo tasfiyekirina PKK ji me re lampeya kesk vêxistin. Ev gotina wî rastiya em behsa wê dikin îfade dike. Çawa ku em dizanin di pêvajoya pêş de bi tenê bi êrîşên îmhakirina Kurdan û PKK qîma xwe nayînin, Serokkomar dikujin, di nava hikûmetê de guhertinan dikin, di nava artêşê de tasfiyeyê dimeşînin, li dijî civakê tevgerên pasîfîkasyonê bi rêxistin dikin, rêzeke reşkujiyên rewşenbîr û karsazan pêk tînin û heta bi pîlankirina tevkujiyên girseyî û teslîmgirtina medyayê. gelek bûyerên xeternak û şer xistin rojevê. Li vir a kêm ew e divê mirov van hemûyan weke bûyerên zincîrwarî yên bi hev ve girêdayî fêm bike. Ji roja Tirkiye ket NATO'yê heta bi 1998 an di bingehê tevahiya bûyerên siyasî û civakî yên li Tirkiye de mirov heta xeta stûr a NATO Gladioyê nebîne nikare ti bûyera girîng, şer û reşkujiyê ji hev derxe. Ya rastî li dijî daxwazên gelan ên ji bo azadî, wekhevî û demokrasiyê şerekî NATO'yê dest pê kiriye û weke xeleka dawî derxistina min a ji Sûrî di sala 1998 an de li vî şerî hatiye zêdekirin. Di dema derketina ji Sûrî de du rê li pêşiya min hebûn. Ya yekê riya çiyê bû, ya duduyan jî riya Ewropayê bû. Eger min riya çiyê hilbijarta ev dihat wê maneyê şerê dijwar bibûya û eger min riya Ewropayê tercîh bikira ev jî dihat wê maneyê ku ez li şensê çareseriya dîplomatîk û polîtîk digerim. Çawa ku tê zanîn amadekariyên ji bo riya çiyê ji zû ve dest pê kiribûn. Derketina çiyê îhtimala xurt bû. Lê tam di wê pêlê de heyeteke Yewnanî hat cem me. Nûnera me ya Atînayê Ayfer Kaya gelek têkiliyên telefonî bi rayedarên di asta jor de danîbûn. Di encama van têkiliyan de heyeta Yewnan hat cem me û vê bûyerê kir ku em berê xwe bidin Atînayê. Derdê rayedarên Sûriyê ew bû ku ez bi lez derkevim. Lê ji çûna min a Ewropayê zêde ne dilrehet bûn. Di vê mijarê de alternatîf neafirandin û ev cidî qusûra wan e. Ya rastî di nava hesabên me de çûna Atînayê tune bû. Firsendek bû. Min ji cidiyeta dostên li wir jî bawer kiribû û lewma min fikar nekir ku ez vê firsendê bi kar bînim. Eger min zanîbûya ez ê bi wê tabloyê re rû bi rû bibim 100% ez nediçûm Atînayê. Li vir pirsa divê mirov bike ev e, Li Yunanistanê jî beşê Gladioyê bihêz e, gelo di senaryoya derketina min de xwedî rol bû? Ez nikarim bersiveke vebirrî bidim. Hewcedariya vê mijarê bi lêkolînê heye. Heye ku di radestkirina min a Tirkiyê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi rêveberiya Tirkiyê re li hev kiribe ku pirsgirêkên bi Yunanistanê re çareser bikin. Ji bo vê dibe ku bi kêmanî di asta sozdan û prensîbê de li hev kiribin. Nexasim di çareserkirina pirsgirêkên Ege û Qibrisê de îhtimaleke xurt e niyetên xwe diyar kiribin. 100% divê mirov ji bîr neke ku Tirkiye di vê mijarê de dikare bêsînor paşve gavê bavêje. Sûriye di nehê cotmehê de bi hosteyî berê balafirê guhert û li Atînayê daxist. Kengî balafir li Atînayê daket, Sûrî dilrehet bû. Dema ez li Atînayê daketim, Kalenderîdîs derket pêşiya min. Kalenderîdîs serbazek bû, di NATOyê de wezîfedar bû û demeke dirêj li Tirkiyê mabû. Heman wezîfe li Swêdê jî meşandibû. Îhtimal hebû ku di Gladioya Yunan de cih digirt. Gelekî dostane xuya dikir. Di navbera me de rêberekî balkêş jî hebû. Hinek belgeyên NATOyê bi dizî dabûn min. Belkî jî bi sedema ku ez pê ewle bim wisa kiribû. Li heman balafirgehê wî ez bi xwe birim cem generalê hewayî û şefê îstixbaratê Stavrakakis ê li odeyekê radiwestiya. Stavrakakis ji min re got ji bo demekê be jî nabe ez li Yunanistanê bimînim. Helwesta xwe di vî warî de hişk bû û mîna bibêje Nûh lê nebêje pêxember ji ya xwe nehat xwarê. Dostên soz dabûn me li naverastê xuya nedikirin. Heta êvarê me li ber hev da. Bi awayekî xweber têkiliya me ya Moskovayê Nûman Uçar ket dewreyê. Me bi balafireke taybet a Yunan berê xwe da Moskovayê. Di wê demê de Rûsya di nava kaoseke ekonomîk de bû. Me bi riya Serokê Partiya Demokrat a Lîberal Jîronoskî xwe li Moskovayê danî. Îcar şefê îstixbarata hundir a Rûs derket pêşiya me. Ew jî xwedî hewayek wisa bû, Nûh got pêxember negot. Di wan şertan de me nikarîbû ku em bimînin. Di wan rojan de qaşo ez 33 rojan veşartî mam. Yên ku ez li cem wan dimam û bi min re eleqedar dibûn siyasetvanên bi koka xwe cihû bûn. Min ji wan bawer dikir ku durist in. Bi rastî dixwestin min veşêrin. Lê ne rast bû ku ez vê rêbazê qebûl bikim. Di nava vê demê de hem Serokwezîrê Îsraîlê Sharon hem jî Wezîra Karê Derve ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Albright hatibûn Rûsyayê. Serokwezîrê wê demê yê Rûsyayê Primakov bû. Hemû jî bi koka xwe cihû bûn. Her wiha Serokwezîrê demê yê Tirkiyê Mesût Yilmaz jî dewrê de bû. Di dawiya dawî de li ser projeya herikîna kesk û krediya IMF'ê ya 10 milyar dolarî li hev kirin û bi vî awayî rê li derxistina min a ji Rûsyayê vekirin. Min çûyîna Moskovayê tavilê tercîh kir. Ji ber ku min bawer dikir ku çi dibe bila bibe ezmûneke wan a 70 salî ya sosyalîzmê heye, çi li gorî berjewendiyê wan be, çi jî li gorî enternasyonalîzma wan be, bi hêsanî wê karibin min qebûl bikin. Tevî ku sîstem hilweşiya bû jî min pêşbînî nedikir ku ew qasî ji aliyê moralê ve têk çûne. Ji kapîtalîzma lîberal gelekî xirabtir em bi kapîtalîzmeke burokratîk re rû bi rû bûn. Ji helwesta dostên li Moskovayê bi kêmanî bi qasî yên li Atînayê hêviya min nemabû. Ya rastî derketibû holê ku têkiliyên bi navê dostaniyê hatibûn danîn zêde ewle nebûn. Bi awayekî xweber em ketin riya xwe ya sêyemîn. Berê me li Romayê bû. Me xwest em ji têkiliyên xwe yên li wir sûdê bigirin. Me bi du parlamenterên dost ên Partiya Komünîst a ji nû ve avakirinê têkilî danîn. Bi alîkariya van têkiliyên nû me dest bi serhatiya xwe ya Romayê kir. Îcar bi senaryoya formalîte ya îstixbarata Îtalî rojên me yên Romayê dest pê kirin. Vê serhatiya me jî 60 rojan dewam kir. Serokwezîrê wê demê Massimo D'Alema helwesta xwe dirust lê kêm bû. Ji aliyê siyasî ve tam garantî nedabû. Em bi destê dadgeriyê ve berdan. Ez ji vê hêrs bûm. Ez bi biryar bûm ku min çawa firsend bidîta ez ê ji Îtalyayê derketama. D'Alema di daxuyaniya xwe ya dawî de dabû xuyakirin ku ez çiqasî bixwazim ez dikarim ew qasî li Îtalyayê bimînim. Lê min ev wek helwesteke bi zorê fêm kir. Di vê navberê de hewldaneke hevpara Ereban jî çêbû. Dixwestin me bibin deverekê ku navê wê diyar nekiribûn. Lê ji ber ku fermî nebû û garantî nedabûn, min qebûl nekir. Cara duyemîn çûyîna min a Rûsyayê şaşî bû. Lê di vê şaşiyê de rola helwesta şelaq a Nûman Uçar hebû. Min ji vê helwesta şelaq a min hê jî rastiya wê fêhm nekiriye bawer kir û ketim rê. Eger min rastiya vê helwestê zanîbûya 100% ez ji Romayê dernediketim. Ez hatibûm xapandin. Tê bîra min, dema ez bi balafira taybet a D'Alema ji sehaya NATOyê derketibûm, min kesereke kûr kişandibû. Lê ev rewşeke wisa bû ku mîna mirov ji baranê bireve li zîpikê biqelibe. Îcar îstixbarata hundir a Rûsyayê piştî ku ez razî kirim ji bo ez biçim Ermenistanê, ez birim balafirgehê. Li gorî lihevkirina wan çûyîna min a Ermenistanê xirab bû û lewma ji min re gotin eger ez bixwazim dikarim hefteyekê li Tacikistanê bimînim û di nava hefteyekê de wê karibin alternatîfekê peyda bikin. Bi awayekî wan ez xapandim û li balafirgeheke kargo siwar kirim û li paytexta Tacikistanê daxistim. Em hefteyekê bêyî ku derkevin derve timî di odeyekê de man. Em paşê vegeriya Moskovayê. Neçar me dîsa serî li dostê Yunan da. Di nav du rojan de piştî rojeke tije serhatî, sar û bi berf a Moskovayê me dîsa berê xwe da Atînayê. Bi qasî ku tê bîra min, min di ber xwe de kir pistepist û got, Ez vê carê jî bi temamî ji aliyê xwedayên Olîmpûs ve hatime xapandin. Ez tam di nava xeyalên van xwedayan de bûm. Nexasim Hades hatibû bîra min. Di deriyê VP yê balafirgehê re ketim hundir. Bi ketina min a hundir re şopandina xwedayê cehennemê Hades jî pê re dest pê kir. Ez şevekê li mala xwestûya dostê xwe Nagzakîs mam. Mala wê gelekî belawela bû. Dişibiya pîre sihrên serdemên berê. Min ji wê pirsî Pangalos wê çi bike? Dema got wê di hilbijartinan de bi kar bîne, min dît çi qasî ji rastiyên serdemê dûr û qut e. Hinekî jî di rastiya gelê Yunan de ew esilzadeyên berê yên bêhêz hatine hiştin anî bîra min. Ji wê şevê û pê ve mîna ku ez bi awayekî ber bi kampa mirinê ve diçûm. Bi temamî Hades li ser kar bû. Bi tevahî tiştên dihatin kirin û gotin qelp û sexte bûn. Ma qey hêmanên dirust tune bûn. Bêguman hebûn, lê hemû li hemberî cinawirê modernîteyê bêçare bûn. Îcar berê me li Afrîkayê bû û di ketina vê riyê de fîgura Mandela bi tesîr bû. Çawa ku di ketina ser riya Moskovayê de fîgura Lenîn bi tesîr bû. Qaşo ez ê biçûma Afrîkayê min ê hem têkiliyên têkûz ên dîplomatîk daniya hem jî min ê pasaporta fermî ya kêrhatî bistenda. Sextekariya dewleta Yunan di vê lîstikê de jî bi ser ketibû. Tevahiya dîrokê demokrasiya gelê Yunan ji aliyê vî sextekarî ve timî hatibû xapandin û li trajediyên mezin hatibû qewimandin. Ya rastî diviyabû min jî ev ji bîr nekiriba û li gorî wê nêzîk bûma. Ez bi dilpakiya zaroka nêzî dostaniyê dibim û di vê helwesta min de jî ev bi tesîr bû. Di dema derketina ji Yunanistanê de. Wexta em diçûn balafirgehê, erebeya ez tê de şifêrê wê gelekî hewl dan ji bo ku ez bi ser xwe ve bêm û neçim. Çi ji destê wan hat bi dirustî kirin û xwestin nîşan bidin ku komployeke mezin li ser kar e. Bi îhtimaleke mezin ew jî karmendên îstixbaratê yên di payeya jêr de bûn. Şifêrê pêşî erebe li balafirgehê qeliban û xwest çûyînê asteng bike. Yê duduyan jî erebe li nêzî balafirgeha diviyabû nepenî bûya heft caran bi baheneya xirabeye tibabekî sekinan. Me ji sozên hatibûn dayîn ew qasî bawer kiribû em bi ser xwe ve nedihatin. Berava jî min dixwest bilezînim da ku demekê berî demekê di çarenûsa min de çi heye ez bibînim. Balafira em lê siwar bûn di operasyonên bi dizî yên Gladioyê de dihat bikaranîn. Lê berî vê seferek me jî li Mînskê bû. Berî Nayrobiyê ez ê di ser Mînskê re derbasî Hollandayê bibûma. Dîsa balafireke taybet ji du saetan zêdetir di hewa sar a Mînskê de rawestiyam. Balafira em li bendê bûn nehat. Polêsên balafirgeha Rûsya Spî bi saetan nava balafirê kontrol kirin. Belkî jî weke îhtimal û firsenda dawî wê ez di balafirgeha Mînskê bihiştama. Êdî em û însafa rêveberiya Rûsya spî diman. Ya balkêş ew e, di wê demê de Wezîrê Parastinê yê Dewleta Tirk Îsmet Sezgîn jî hatibû serdana Mînskê. Kengî balafira em li bendê bûn nehat, qaşo firsenda dawî jî ji destê me çûbû. Veger jî bi awayekî mirina spî bû. Dema balafira Gladioyê di ser Derya Spî re perwaz dikirin, min ev çûyîna xwe weke sefera trênê ya di qirkirina cûhiyan de hatibû bikaranîn dît û paşê bi vî rengî şîrove kir. Di kesayeta min de rejîma qirkirinê ya li dijî gelekî ketibû qonaxeke gelekî krîtîk. Min rûyê rastî û veşart yê NATOyê di dema van seferan de dît. Di dema vegera ji Mînskê de ferman û alarma 24 saetan dabûn ku balafir li ti balafirgeha welatekî Ewropayê danekeve. Em fêhm dikin ku di wê demê de ji bilî balafirgeha Mînskê ya dewleta bi tenê ya îsyankar Rûsya Spî balafirgeha welatekî din a destûrê bide daketina me nehiştibûn. Li cehennema Nayrobiyê sê rê li pêşiya min danîbûn. Ya yekê, bi sedema ku min demeke dirêj guh nedaye fermanê bi awayekî şiklî ez ê bihatama kuştin, ya duduyê min ê yeka siyayê nekirana dudu biketama bin fermana wê û teslîm bûma, ya sisiyan wê min radestî tîmên şerê taybet ên Tirk bikirana ku ev ji zû ve amade kiribûn. Di dema li Nayrobiyê de ji kesên li cem min dîlan diqilqilî û ne aram bû. Eger fikrên xwe tam bida xuyakirin û rêxistinên civaka sivîl bixista nava tevgerê, belkî jî komplo hinekî xirab bûbûya yan jî bihata pûçkirin. Min jê lewme kiribûn bi sedema ku pêşniyar kir ez bi damançeyekê xwe biparêzim. Ev ji bo me û min xwekuştin bû. Niyeta min a xwekuştinê hîç tune bû. Ji bo ez sîlehê li cem xwe bigirim li dora min weke perwaneyê dizîvirî. Eger sîleh li ser min bûya û min hewl bida ew bikişanda, encama vê helwestê 100% wê mirin bûya. Paşê di dema jêpirsînê de ji min re hat gotin, eger te sîleh bi kar bianiya fermana wî bikujin hatibû dayîn. Dîsa gotin eger tu ji sefaretê jî derketibûya tu yê bihata kuştin. Gotin helwesta te ya herî aqilane bû. Bêguman em nizanin ew jî çi qasî rast dibêjin. Di pêvajoya 15 rojî ya Nayrobiyê de hêjayê mirov helwesta Sefîr Kostalos fêm bike. Gelo hatibû bikaranîn, min ev ji hev dernexist. Berî radestkirina min hîç nehat mala xwe ya lê dima. Di dema derxistina min a ji sefaretê de ku bi awayekî bi darê zorê bû, hinekî hişk li ber zebaniyê Nayrobiyê rabû. Lê dibe ku ev helwesta wî bi sextekarî be jî. Îcar Pangalos qaşo ji bo çûna Hollandayê destûr wergirtibû. Min ji vê zêde bawer nekiribû. Ji ber ku ez ji malê derneketama, tîmên taybet ê Yunan ji bo êrîş bikin û bi darê zorê min derxin di kemînê de bûn. Polîsê Kenyayê jî xwe ji bo heman tiştî amade kiribû. Ji xwe ji mêj ve eşkere bûbû ku çûyîna Komara Afrîkaya Başûr çîrokeke xapandinê ye. Senaryoyên weke penabûna li dêrekê û li Neteweyên Yekbûyî bi guman bûn. Ji bo derneketinê min nigên xwe dabûn erdê û li ber xwe dabû. Ji nehê cotmeha 1998an heta bi pazê sibata 1999an pêvajoyeke çar mehan a mîna bahozê derbas bû. Ji bilî hêza hegemon Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ti hêzê nikarîbû vê operasyona çar mehan amade bikira. Di vê pêvajoyê de rola hêzên taybet ên Tirk bi tenê bi balafirê birina min a Îmraliyê bû, ew jî di kontrolê de pêk hat. Di dîroka pêvajoyên NATO'yê de 100% operasyoneke herî girîng a pêvajoyan e. Ev ew qasî eşkere bû, em diçûn kîjan deverê ti deverê dengê xwe nedikir. Yên qebûl nekiribûna jî yekser bêdeng dikirin. Rûsya mezin jî bi awayekî pir eşkere bêtesîr kiribûn. Ji xwe helwesta Yûnaniyan têra ravekirina her tiştî dikir. Li Romayê tedbîrên ewlekariyê yên li nava mala lê dimam her tişt eşkere li pêş çavan radixistin. Li gorî girtinê tedbîrên awarte girtibûn. Rê nedan ku ez gava xwe jî bavêjim derve. Tîmên ewlekariyê yên taybet heta ber deriyê odeya min jî 24 saetan kontrol dikirin. Hikûmeta D'Alema hikûmeteke çepgir demokrat bû. D'Alema bêtecrûbe bû, nekarî bi serê xwe biryarê bide. Li tevahiya Ewropayê geriya. Li tevahiya Ewropayê geriya. Îngilistanê jê re got divê ew bi xwe biryara xwe bide. Zêde piştgiriya wî nekirin. Helwesta Brukselê ne zelal bû. Di encamê de em şandin ber destê dadgeriyê. Di vê helwestê de ne pêkan bû ku mirov bandora Gladioyê nebîne. Ji xwe Îtalya yek ji wan welatan bû ku Gladio lê gelekî bihêz bû. Berlusconi tevahiya hêza xwe xistibû nava tevgerê. Ew bi xwe peyayê Gladioyê bû. Ji ber ku min zanîbû Îtalya wê nikaribe xwe bide ber barê min, ez ji Îtalyayê veqetiyam. Bêguman di berdêla vê de Tirkiye bûbû welatê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îsraîlê herî zêde pê ewle lê di heman demê de li Tirkiyê wer kiribûn ku herî zêde bûbû dûvikê wan û bi pey wan ketibû. Ew pêvajoya jê re digotin Tirkiye weke şîpeke har global dibe, ya rastî ew çîroka pêvajoya pêşkêşkirina Tirkiyê ji kapîtalîzma fînansê ya globalîzmê re bû û ne tiştekî din bû. Di navbera senaryoya dagirkirina Iraqê û radestkirina min de têkiliyek xurt heye. Ya rastî bi operasyona li dijî min tevgera dagirkirinê dest pê kir. Heman xisûs ji bo dagirkirina Afganistanê jî bi vî rengî ye. Ya rastî ji bo bicîanîna projeya Rojhilata Navîn a mezin gaveke girîng û pêşî operasyona li dijî min e. Ecevît Badilhewa negot, Min bi tu awayî fêm nekir ka çima Ocalan radestî me kirin. Ça ku şerê cîhanê yê yekemîn bi kuştina prensê Awusturyayê ji aliyê milliyetgirekî Sirb ve dest pê kir, bi awayekî şerê cîhanê yê sêyemîn jî bi operasyona li dijî min dan destpêkirin. Ji bo mirov pêvajoya piştî operasyonê fêm bike, divê mirov baş fêm bike ka çi bûyer berî û piştî operasyonê qewimîne. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Clinton ji bo derxistina min ji Sûrî guftûgo bike carekê li Şamê û cara din jî li Swîsreyê ji çar saetan zêdetir du civîn bi Serokdewlet Hafiz Esed re pêk anîn. Hafiz Esed di wan hevdîtinan de li girîngiya mijarê hayedar bû. Ji bo xwe di cih de dît ku pêvajoyê dirêj bike. Ji bo demekê be jî ji min derketina ji Sûrî nexwest. Li dijî Tirkiyê dixwest min weke hêmaneke tewazunê heta dawiyê binirxîne. Lê min jî Sûrî dahf dida ji bo bibe xwedî helwesteke stratejîk. Lê hêza min û rewşa min derfet û îmkan nedidan ku ez di vê de bi ser bikevim. Eger ez li Îranê bûma belkî hevgirtineke stratejîk pêk bihata. Di vê mijarê de jî ez bi Îranê ewle nebûm. Ji helwestê wê yên ji rêûresmê fikarê me hebûn. Kuştinên Simko û Qasimlo û komployên bi vî rengî, dek û dolabên di dîrokê de yên weke ji textxistina keyeyê Medan astiyek ji aliyê Harpagos ve. Clinton û lîderên Kurdan ên Iraqê yên bi wan re di nava têkiliyê de bû, mayîna min li Sûrî ji bo armancê xwe yên stratejîk di cîh de nedidîtin. Ji ber ku her diçû Kurd û Kurdistan ji kontrola wan derdiket. Îsraîl jî ji vê rewşê gelekî bêzar bû. Wan nikarîbû rêveçûna bûyerên li Kurdistanê û derketina Kurdan ji kontrola wan qebûl bikin. Nexasim ji bo planên xwe yên di derbarê Iraqê de bi cih bînin, ji bo wan heyatî bû ku Kurdistanê di kontrola xwe de bigirin. Lewma li ser min ferz dikirin ku ez 100% veqetim û dev ji xeta azadiyê û nasnameya serbixwe ya Kurd berdim. Sedema hebûna me jî partiya me û xebata me ya azadiyê bû. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Ingilistanê soza ji 1925 an ve dan Tirkiyê diviyabû bi cih bianiyana, bi şertê destê xwe nede Kurdistana Iraqê, Kurdistana Tirkiyê feda dikirin. Li ser vî bingehî Tirkiye ketibû NATOyê û li ser vî bingehî li ser pirsgirêka Kurd pê re li hev kiribûn. Statuya me û stratejiya me ev hegemonya û tewazuna ku li Rojhilata Navîn bi awayekî rêûresmî û rojane girîng bû, dixist tehlûkeyê. Yan em ê biketina çerçoweya vê hegemonyayê yan jî em ê bihatana tesfiyekirin. Komara Tirkiyê ji 1925 an ve. Bi peymanên bi vê hêzên hegemonîk re çêdikir, dixwest Kurdan ji nava dîrokê rake. Îdeolojiya pozîtîvîst a milliyetgir û laîk ji bo vê derfet û îmkan didan. Kadroyên komarê bi vê dabûn bawerkirin. Ya rastî ev rewş li dijî hevgirtin û ruhê têkiliyên dîrokî yên Kurd û Tirkan bû. Lê li gorî hesabên damezrandina Îsraîlê hema bêje ti dînîtî tune bû ku sîstemê nekiribûya. Pêkhatina çîn, kadro û îdeolojiya lihevçêkirî ya jê re rastiya Tirkê Spî tê gotin li ser vî bingehî hatibû avakirin. Her wiha pkk darbeya kujêr li vê pêkhatinê xistibû. Ji ber ku qebûlkirina nasnameya Kurd û naskirina azadiya wî dihat maneya înkara vê pêkhatinê, bi kêmanî diviyabû ev polîtîkayên kujêr biterikanda. Peymanên bi Îsraîlê re ji bo vê pêkhatinê maneyek xwe ya girîng heye. Ji xwe dewleta netewe ya Tirk weke Proto-Îsral hatibû avakirin. Di çarçoveya PDK'ê de hewl dan pêkhatinek bi heman rengî ya Kurdê Spî ava bikin. Heman navendê hem ji Tirkan hem jî ji Kurdan du hêzên wekhev lê xwedî nakokî diafirandin û ev jî ji bo hebûna wan heyatî û girîng bû. Ya rastî ji bo berjewendiyên wan ên li herêmê polîtîkayeke têra xwe aqilane ye, du hêzên bi xwe ve girêdayî çêdikin û hêzên behsa wan jî tê kirin timî di nava nakokiyan de ne. Bi derketina holê ya PKK'ê ev dek û dolaba têra xwe dîrokî û ewqasî jî rojane xira dibû. Derfetên çareserî û aştiyê di sala 1993 û 98an de derketin holê, dihatin wê maneyê dek û dolaba hêzên hegonomîk bi dawî dibû. Ji lewra destûr nedan şêwazekî bi vî rengî yê çareseriyê. Reşkujî û komployên mezin pêk anîn. Pkk Kurd ji kontrolê derdixistin û di serî de Tirk bi dewlet û komên din re li hev danîn û ev jî dibû derbeke stratejîk li berjewendî û dekûdolabên van hêzên hegonomîk ên li Rojhilata Navîn diket. Ev xisûsên ku em ê karibin sedemên wan bi awayekî berfireh rêz bikin, têrê dikin ku îspat bikin çima komploya 1998 an ew qasî xwedî armancên stratejîk û mezin bû. Clinton di wê demê de girîngiyeke mezin bi pêngava hegemonîk a li Rojhilata Navîn dida û girîngiya rola Tirkiye di vê de timî destnîşan dikir. Şêwirmendê wî yê taybet General Galtry bi xwe dabû xuyakirin ku operasyona li dijî min bi fermana Clinton birêvebirine. Eger em behsa şerê cîhanê yê sêyemîn bikin, divê em bibêjin di serî de bîlançoya bûyerên li welatên diyar ên weke Iraq, Efxanistan, Libnan, Pakistan, Tirkiye, Yemen, Somalî û Misirê ji zû ve ji gelek aliyan ve ji bîlançoyên şerê cîhanê yê yekemîn û şerê cîhanê yê duyemîn derbas kiriye û ev jî ji bo fêhmkirina rastiya vî şerî têrê dike. Jixwe ji ber sîlehên nukleer mirov dikare fêhm bike ku wê şerê cîhanê yê sêyemîn parçeparçeyî be, demeke dirêj û bi teknolojiyên cuda dewam bike. Civîna bilind a dawî ya NATO'yê li Lîzbonê pêk anî û şidandina dorgirtina li Îranê ji aliyê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve nîşan dide ka wê şerê cîhanê yê sêyemîn çawa bimeşe. Şerê Cîhanê yê Sêyemîn rastiyek e û bi giranî navenda lê diqewime cografya Rojhilata Navîn û atmosfera wê ya çandî ye. Em bi tenê li bûyerên li Iraqê diqewimin binêrin û navenda Şerê Cîhanê yê Sêyemîn lê gur bûye temaşe bikin, em ê bibînin ku bûyerên li vir diqewimin têkiliya xwe bi welatekî re nîne. Ji ber ku bûyerên li vir pir eşkere nîşan didin ku têkiliya wan bi hebûn û berjewendiyên hêzên hegemonîk re heye. Kengî Îran bi temamî bê tesîr kirin, li Iraq û Efxanistanê aramî wê pêk bê, Çîn û Emerîka Latîn êdî nebin tehlûke, belkî ev şer bi dawî bibe. Ango ev şer hê li nêvî ye. Dibe ku ev şer bi kêmanî hê deh salên din dewam bike. Di çarçoveya zanistên civakî de rast nîne ku mirov bibêje bi awayekî vebirî wê wisa bibe, lê bi îhtimaleke xurt wê wisa bibe. Carnan dîplomasî û carnan jî wê şîdet zêde bibe. Bi krîzên ekonomîk ên bi kontrol û dijwar wê dest werdin rojevê. Carnan wê pêşektiya qadan biguhere. Lê bi vî awayî yan jî bi awayekî din şer bi giştî wê li gelek qadan pêk bê. Eger ev xwezeya bingehîn a şer li ber çavan were girtin, hingê baştir wê bê fêmkirin ka çima operasyona 1998 an a li dijî min di çarçoveyeke navneteweyî de hatiye meşandin û çima operasyona herî mezin a Gladyoya NATO'yê ye? Çima operasyona herî mezin a Gladyoya NATO'yê ye? Bêguman di şerên mezin de timî hêzên hegemonîk bi ser nakevin, gel jî dikarin gelek tiştan bi dest bixin. Heta hêzên hegemonîk ji aliyê sîstemîk ve dikarin têk biçin, gel jî dikarin ji aliyê sîstemîk ve bi ser bikevin. Ez ê vê mijarê di beşa piştî vê de weke babeta sereke analîz bikim.